Berbijêrên wan li Şingalê ne, poster û dengderên wan jî li Duhokê. Li vir li kampa Kebertû vegera penaberên Êzdî bi warên xwe bingeha bangeşeya hilbijartinên Parlamentoya Iraqê ye. Tarîxa dewleta de jî çê nebûye şe'bekî di dewleta xwe de 11 sala î nazih be û li mihafida xwe em tabi'ê Mûsil in tu li mihafida xwe de ev 11 sala tu nazih bî. Yanî Xwedê qebûl dike. Hera çi min got ev mihafid jî berî ê Mûsil ev berî demekê çi ji minteqên me re hatiye kirin. Xerckirina milyonek û 500,000 dînar alîkariyên vegera penaberan hatine rawestandin. Wezareta Koç û Koçberan ya Iraqê sedema vê yekê ji bo nebûna pereyê terxankirî vedigerîne. Xwedî we'd û wu'ûd tiştek li destê êvan mireşeha jî de nîne. Niha sibe çin her ew silta bi hesab e li wê derê her ew bi kêfa xwe ye. Heke niha mireşeh reşehî dahat çû ew jî nikare tiştekî bike. Her ev silta heke niha li ser li wê kursiyê heta ew silta li ser e her ew ew şoxl e. Nizî 26,000 penaber li Duhokê li benda wê yekê ne ku di hilbijartinên Parlamentoya Iraqê de deng bidin ku di Komîsyona Hilbijartinan de hatine tomarkirin. Ev penaber piraniya wan xelkê Şingalê ne, di nava kampên Duhokê û derveyî kampan de dijîn.